Çekdarên Hesedê yên ku PYD beşê serekene jê û rêveberiya wê dikin bi piştevaniyeke Amerîkayê, navê Hêzên Sîrya Demokratîk li xwe dikin, daxwaz ji rejîma Esed kirin ku çareseriyeke guncav ji bo rewşa niha ya deverên Kurdî bibîne. Ji pirsa Kurdî re bi giştî ew jî bêriya danûstandinan li gel nûnerên rêveberiya wan ya ferz kirî. Hesedê her wiha rejîm vexwend ji bo ku mûkurhatinekê an ku ihtirafekê bi rêveberiya wê bike. Serkirdeya giştî yê çekdarên Hesedê Mazlûm Ebdî got jî ku şerê ku li Efrînê rû da bandora xwe li ser şerê dijî Daişê kiriye û zelal kir ku gefên berdewam yên Tirkiye jî bandorê li wî şerê ji navbirina Daişê dike û Amerîka hewl dide ku cûre aramiyekê li gel Tirkiye li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê û devera Hevsînor bi Tirkiye re hebe. Ebdî tekez kir ku Hesedê wê hemû hewlên xwe bike ji bo rêkeftin li gel Tirkiye re bike. Bi serpiriştiya Amerîka û amaje kir ku rêkeftinek heye derbarê dabînkirina ewlehiyê û cîgiriyê li ser sînorê hevbeş. Ebdî got jî ku wê Hesedê aliyekî pozîtîv be di pirsa kontrola rewşa sînor de û amaje kir ku Efrîn xaleke giring e di serkeftina prosa aştiyê de li gel Tirkiye û bê vegera Efrîn ji bo rewşa xwe ya berê wê aştiyeke berdewam li Sûriyê nebe. Ji demara destkirina deverên Kurdî ji bo PYD baskê PKK li Sûriye taniha danûstandinên PYD bi rejîmê re berdewam in, çiyên nehênî û çiyên eşkere û rejîm wan weke pasewan li ser rewşa wê herêmê ji bo xwe bikartîne û taniha jî rejîmê çim û kar-hatin ve hebûneke fermî ji PYD re li wê deverê wekû desthilat nekiriye û ev banga PYD jî berdewamî ye ji wan hewlên danûstandinan li gel rejîmê. Her wiha PYD berdewam aliyên Kurdî tometbar dike bi xiyanetê di her danûstandinekê de li gel Tirkiye dwarê dîplomasî de û karê siyasî ji bo parastina deverê lê di beramber wê yekê de berdewam navbênkariyê dike ji bo xwenêzîkirin ji Tirkiye û li darxistina rêkeftinê li gel wan.